Hûn her kes Nexweşxaneya Gel a Qamişlo nas dikin, berê jêr digotin Nexweşxaneya Wetenî. Hûn dizanin heta rejîma Be'es hilweşiya jî ev nexweşxane di bin destê wê de bû ji hêla wê dihat birêvebirin. Lê belê piştî hilweşîna rejîmê niha êdî ev nexweşxane têkeve pratîkê û dîsa dest bi kar bike. Ev agahî di civîna Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser de hate gotin ku di warê rewşa tenduristî de dê ev nexweşxane careke din têkeve pratîk. Ne tenê ev, êdî wê ji niha û şûn de Rêveberiya Xweser buhayê kîloya genim jî nîqaş bike. Di civîna Meclisa Rêveber de tê gotin ku rewşa tenduristiya bajarê Qamişlo hatiye nîqaşkirin û yek ji wan gavan jî aktîvkirina nexweşxaneya gel a bajar e. Her wekî hat diyarkirin ku amadekarî bo pêşwazîkirina berhema genim û avakirina şandeya şaneyeke krîzê bo berhemên çandiniyê û her wekî nîqaşên derbarê nirxê genim de têne kirin.